ندکارم لپای تاب کردم ندکارم بیتاب بمینم جوین نتشتکی گرین کاولو ته بازار بباران بمینم جوین نتشتکی گرین کاولو ده بازار بکسر بمینم ترسا من نوکو لجوبه لیلانه بسیره خربا باربانگن کن رو بارن شد بمینه ترسا من نوکو تورو براخوا راشتیا ایلوی جاسور دخوازه تلقینم بخوینم دخوازه تلقینم بخوینم ایوار باش دم باش بینرین هیجا هون بخیر هاتن برنامه آمن تنبورا میترایی هیوی دارم هون تب باشن از خوازم یکم جار تبینه اکی بکم که من گرک هیجا نساخ کتبو هیجی نساغه میرزا اکار که ریوبری پاو و حفکاری ما لور چارپر مدیا و برنامه چید که مخابن او دمکه کنه کار برنامه چیکش برکو تندرستی آینه باشو از جور جدل سلاوین خواه جبو که خواه جبو باب خواه جبو براستی جی مروه که گلک هجای جوی سلاو رز شینم و هیوی دارم که demek زودا و سبی سرخواهش برکو براستی جی پیوستیامه بوی هیا وقتن میوانک می گلک هجا هیا دیسا هنرمندک گلک هجا هیا امی بهورا بهتر وی ناس بکن ام بین سر اکرانی هنرمند
Ez wek hunermend wî nas dikim, hunermend Onur Kepenek lê ew wek bijîşkî, wek doktor jî kar dike, lê em wî ji wî bihîzin. Bi xêr hatî, serseran hatî. Naxêrê de bê savê. Çawan başin. Em baş in, gelek spas. Dimeşe, bi ewayekî dimeşe. Gelek spas. Baş. Belê. Car ka em te bêhtir nas bikin, Onur kî ye, lê kî dijî, bijîşkê bi çi beşê ye? Fem. Ez niha li Diyarbekir dijîm. Beriya we li Cizîrê 5 sala min kar kir ji bo karê bijîşkiyê. Ez wek bijîşkê malbatê dixebitim. 7-8 sal çêbû. Xeynî wê muzîkê dikim. Muzîka Kurdî, stayla rock, blues muzîkê çê dike. Beriya niha îlonê min singlek weşand bi navê Çûyî. Gotinê wê ji helbestvan Berken Bereh wergirtibû. Muzîka wê min çêkir û îlonê de me ew parvekir. Xeynî wê jî îlona 2022 min sê heb stran bi hev re parvekir. Ew jî li deşta payîzê ew sê strana pêk dihat. Were beriya wê jî gelek kavir û tişt bi çêkiribûn, min ew jî weşand dibûn. Dest xweş, dest xweş. Tu li Diyarbekirê Amedê dijî, lê bi xwe ji kûyî, li kû hatî dayîkî? Ez ji Mêrdînim, ji Dêrikê, Dêrika Çiyayê Mazî. Lê bêtir li wir min jiyanek vekir. Wekî min got 5 sala li Cizîrê. Niha 2-3 sal jî li Diyarbekir. Pir baş in. Dê baş e, em dest pê bikin, gudarî stranek bikin. Stran kîjan ji wir lêdim? Çi ji dilê te hatî? Fermo. Ji Ciwan Heco dest pê bikin. Piş stranê xwe ez ê lêdim. Ez hate ber derî lêdim. Pir xweş. Hate ber derî lê nanarî lê gava çû min dil daya cû. Hate ber derî lê nanarî lê gava çû min dil daya cû. Kau çavên raş, kau demên gaz, kau bêhna xweş, kau rengûrû. Kau çavên raş, kau demên gaz, kau bêhna xweş, kau rengûrû. Kau rengûrû. Bülbül tu zanî galo ez kîman tu serbestî lê az girtîman. Bülbül tu zanî galo ez kîman tutum serbestî lê az girtîman. Bêlî Suhêlî bêolû bêdîn azim cagar xwîn xor dê Kurdîman. Bêlî Suhêlî bêolû bêdîn azim cagar xwîn xor dê Kurdîman.
خورد کردی ما خورد کردی ما هر بجی دنگ خوش جا بالکشه گاوا کت ستران بجی خصا دیار دبه کت جمردینی نکو گاوا آه. تدافی Yani derikemizde de jiyan nekirlim yerdin. Bari. Betir Diyarbakır derbas bu. Seba ve hinki zamanı min hinki vakfere. غمتنه لگاوت سران بجی چه سر بی زمانی سات چه سر زمانی کد ام بیجن هبو که دبو که هرمه کتل دای بوی هر وها از نپرسم که تو کی گودارد کی بارم وصا مازن و زاف و گلک و پر تو جوان حاجو گودارد کی Civan Haco çava. Yani اره zarokti ve yani klasiken Kürdici mi kiriye? Vak Mehmet Şeyh o Said Yusuf, Aram Tigran, gelek Civan و Civan Haco jî reyek nû ji muzîka Kurdî vekir. بیگمان بیگمان Gelek ji zaroktiya xwe de lê godar dikir. Çawa. بله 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 جار ام قد نساكن دیسا گودار بکن Dîsa baş e. اره اره ام هر گوداری دنگی تانی خوش بکن فرمو Ez ji we re bibarin êka koma wetan bixwînim. پر باش Perîşan. گردنزری Na Kerem Gendezerî perîşan. فرمو Gül olsun gül ve tane perişan. Az hayranare çunata matela. Tu karin nafadunza perişan. Tille horta dışa utini dela. Ey perişan, dilim katyata perişan. Amrimini tu perişan, badavami. Hey perişan, dilim katyata perişan. Ruhimini tu perişan, dalalami. Vadilimin terareye perişan. Her çarali gül tişiye delali. Şavara şahin dernae perişan. Tav sahib ecmale dare delali. Hay perişan, dilim katyata perişan. Amrimini tu perişan, badavamü. Hay perişan, dilim katyata perişan. Amrimini tu perişan, dalalamü. هر بجی دست خوش دنگ خوش Spas. بجی هنگی که هم در باز پرس و گودارده بکن هم هنک شروعی هم تخوازن بخوینه جبر که براستی بیشترین ما گلک جوش بونه و دنگی تا گلک Wow. اره هنک و یاجی بیجم مامۆستا مەم دۆغاڵا نویسانیە وەشان خوۆش ئەڤین دەتوان بەخێر هاتنە هونەرمەندێ هێژا ئۆنور کەپەنێک دکن و ji kekê Mîrza ra laşsaxî ji Xwedê dilûvan lava dikin her bijî ji bo
خواستنên te û hêviyên te û gotinên te. Meta min Yasemîn nivîsandiye weşan xweş, gelek spas. Xweşka me hêja Selma nivîsandiye, ev stran ji bo min gelek bi wateye dil û deng xweş. Nizanim kîjan bû yekem stran bû yan duyem, lê xem nake. Gekê me heme nivîsandiye der bername xweş be serkeftin ji we re. Gelek spas. Gekê helgurt ku ji başûrê beşdar e rêz û silavên xwe dişîne. Em jî wan re rêz û silav dişînin. Gekê me hêja navdar, şebaş û serkeftin ji we re daxwazî kiriye. Gelek spas. Spas. û dayîka min jî nivîsandiye êvarbaş û serkeftin bername te. Hemû malbatên me li vir. Gekê Miheme Fehrî Kaya nivîsandiye ev xortê çeleng çi xweş dibêje berê. Ez jî wisa fikirim. Evîn xan şebaş serkeftin ji te re û mêvan te. Wiya jî bêjim Ozan em bêjin ropelê tenê YouTubeê jî par vekiriye û hêvîdarim ku beşdarên me bibin endamê ropelên te yê YouTubeê. Em stranekî bikin cedûrezê pirsan bikin. Fermû. Ziyar yar bêjim. Ev stranya Said Yusuf e. Demekê min xwend û ser YouTubeê par vekir şre lawê Said Yusuf telîf avît min jê rakir. Pirsgirêk nabe ne niha bixwînim? Kîjan lawê wî? Ez wan nas dikim, pirsgirêk ne. Zoro. Ez wan nas dikim, xem neke. Ez ji wan re bêjim. Erê. Tamam. Ez ji wan re bêjim wê pirsgirêk dernexin. Tamam. Yar yar geçez bu medinuha yar yar bu hatirete gülbahar yar of yar geçez bu medinuha yar yar bu hatirete gülbahar با تصفم کروگش رنازم وان شفنده مریتمش ایرومش بسه واسو سن خوارومار بسه واسو سن خوارومار یار of یار geçez bu medinuhar yar yar bu hatirete gülbahar yar of yar geçez bu medinuhar yar yar bu hatirete gülbahar. Ez li vir. Her şey yok aslında. Ew jî gelek xweş te awaz kiriye bi rastî her bijî wek min gotî pirsgirêk çênabe. Te got tu bijîşkî û te dest pê muzîşyenî kir çawa dest pê kir? Te çawa biryar da ku tu di beşdarî de jî beşdar bibî? Yani awil min gitar falan lê dida wextas xwendevan bû. Min tembûr jî lê dida. Harmonika falan min lê dida. Yani müzik dikir lê min ji xwe li malê dikir. Pişre ez çûm Cizîrê
Cezîrê hinkî tenê bûm jî wê derê hinkî dest pê kir û min derfet dît ez qeyda bistînim. Ji xwe re qeyd bikim hin tiştan. Wilo çend tişt derketin, qeydên xweş derketin, min ew parve kirin, hêdî însana min nas kirin. Mebesta Piştre besteyê min jî bigure. ferma, ferma. Mebesta pişta min ev e yani zehmete mirov du tiştê bi hev re wisa pêk neyne. Ji xwe karê bijîşkiyê, karê doktoriyê ser xwe de wisa em bêjin mijûlayî ye. Lê mebesta min ev e yani müzik çawa kete di nav jiyana te de em bêjin di malbata te de hebû wisa te tesîr kir yan çawa tu hatî tesîr kirin ku te got erê ez divî jiyanê de jî heme divî cîhanê de jî heme. Yani di malbatê de kes tune bû kes tune bû. Yani hinkî şansa min ew bû li Diyarbekir birayê min hinkî ew kir got balata ser müzîkê heye wankê tişkî fêr bibe. Piştîrî kir. Pir baş. Piştgirî kir dema hîn ez 15 salî bûm min dest tembûrê kir. Sebeba ev bû min gelek müzik godar dikir. Ez dema zarok bûm. Yani min ji müzîkê pir hez dikir. Ez hî jî pir zêde godar dikim lê zaroktî de tişkî cuda ye mesela. Mirov zaroktî de çi bistîne ew wisa berdewam dike mesela. Rast. Dikeve me jî. Bijî. Zaroktî de mirov çi bijî, çi godar bike, çi bixwîne ew dewam dike ji xwe. Yê bijî müzik hebû. Zaroktiya min de müzik hebû. Ez bawerim bandora wê heye. Min pir godar dikir ez hatim 15 salê min gotî dî divê ez jî müzikê bikim. Pir baş. Ya wî çaxê godariya kê dikir? Wê çaxê zêde derfet tune bû. Yani Qedexe ew hebûn YouTube falan zêde tune bû. YouTube hîn internet û YouTube falan hîn nû derketibûn. Tişt wisa lê wek kaset hebûn. Ez giyaştim dema kasetan. Ji wan heco bêtir û klasikên Kurdî lê li mala me tişkî ecêb çend kasetên biyanî jî hebûn. Mesela wek Led Zeppelin hebû, Rammstein. Birayê min ew godar dikirin. Rammstein hebû, Led Zeppelin, AC/DC. em hatin ser gotina min. Birê te tesîr kiriye. Birê te Rast e. Yani min ew jî pir godar dikirin civaniya xwe de. Pişta ji xwe YouTube û Spotify û tiştên dijîtal derketin û êdî hêsantir bû. Yani müzikê cuda cuda êdî mirov godar dike. Yani bêguman. Baş e tu kîjan stranê Ciwan Hecoyî dî dizanî ku em godar bikin? Stranê hemû gelek xweş bi rast. Gulasor bizanî? Gulasor wisa xweşa min Gulasor hinkî ew hinkî zor e ya, hinkî tade ye. Gulasor Na tu li gor xwe bike. ez behr bixwînim behr. Behr bê pêl nabe. Bahr bê pêl nabe, kanî bê av nabe. Bahr bê pêl nabe, kanî bê av nabe. Dildar bê dost nabe, mirov bê dert nabe. Mirov bê dert nabe, mirov bê dert nabe. Bahr bê pêl nabe, kanî bê av nabe. Dildar bê dost nabe, mirov bê dert nabe.
مرو به درد نبه Baixa ver arote Baiz vistan bu harte Baixa ver arote Baiz vistan bu harte Şu olsun bilte Bar zore tav kartin Bar zore tav kartin Bar zore tav kartin Shuna tov simbelte Bar zore tav kartin Bar zore tav kartin Bar zore tav kartin Bahar be beraber Gani be avnabe Dildar be dost nabe Mirov be dert nabe Mirov be dert nabe Mirov be dert Mirov be dert nabe Mirov be dert nabe چقاس رانێکی خۆش چقاس گوتنێن خۆش قاس بە دەنگی تەژی خۆش ڕاستی سپاس دکەم زۆر سپاس هێژا ئەنوەر قەراهان گەل مەیە ez gelek kêfxweşm bi rastî wê jî peyamek şandiye bixwînin merheba çi qasî dilşadim ku ji ciwarê bavûkalan li dengên xurtên wiha ciwan guhdarî bikim çi qasî dilşadim ciwanên wiha bi huner û mûzîka nûjen ve mijûl bibe saeta te xweş û serkeftin ji xurtê delal hûnir re dixwazim ez bi te serbilindim سپاس ئەنڤەر قەران سپاس ew jî kesek gelek hêja bi rastî jî romannivîs e helbestvan e û çalakivan e bi rastî silavên germ ji bo wî kîjan peyam hene em binêrin ji xwe Ozan ku bibîne wê bibîne ser ekranê tiştekî we bipirsim tu bi mûzîkê Mûjilî û li Diyarbekirê de jî çalakiyên li wir çawa ye tu karê xwe wek mûzîşyen çawa bikartînî derdkevî ser sehnê yan tenê Yani klîp demek yan tenê yani demek ki min sahne dikirt min ew dikir yani wek muzîka zindî derbastî bû çend sala min çêkir lê zêde ji wî awî hez nakim min dev jê berda saleke ez tişkî nakim yani wek zindî tişkî tenê niha strana çê dikim klîba diweşînim lê niha em ekîbekê tînin bahev ji bo wek konserekê cîkî biçûk jî em çend konsera çêkîn niha xebatek min wisa heye ez bawerim heya mehkê du meha em ê tam komaxa ava bikin û êdî konsera çêkîn hêdî hêdî bawerim heya mehkê du meha wê çêbî lê heya niha min çend ceribandin wek mûzîkê bikim lê li Diyarbekir bêtir ew derfet tune ye derfetê ku mûzîka Kurdî li zindî ser sehne çêbike zêde mixabin tune ye mesela îro înî gelek heye lê ciyê ku sedî sed Kurdî mûzîkê dike tune ye ev jî pirsgirêkek e yani li Diyarbekir sedê sed Kurdî bike erê tune ye mixabin te pîroz dikim te pîroz dikim bes ber ku tu beşdar nabî ew ciyê ku sedê sed Kurdî tune berê tu ciyek Evet. Diyarbekirê de dijî
و تو هنر خود تنه به کردی دیگه و تو دبیجی اف پرنسیب منه که از جیه که ساده کردی نوز بیشتر نبمره راسته yani mesela gelek caraj من dibêjin çend tane Türkî jî bixwîne falan ya jî jêrnivîs binivîsîne bi Türkî hewce nake yani هفجه çima نکن افسان Türkî yani Türkî herkes dixwîne ziman bi vê emrê xwedî derkevin هر بیجی براستی تو هیجای براستی zor spas tu jî hêjayî خوردن وک te ji bo me hêjan û pêwîstin rastî em berdewamê dengê de bikin ez hestiyar bûm bi rastî va ez çûyîn bixwînim stranamî dawî ندکارم پایتاب kevim û nedkarim bêtab bimînim çûyîna tiştekî girînga wilo tê bajar bêbaran bimînam çûyîna tiştekî girînga wilo tê bajar bêkeser bimînam tirsa nawekû li cûvê leylanê Besîrê xirpa barbangên kor rûbarên şor bimînin tirsa nawekû li cûvê leylanê Besîrê xirpa barbangên kor rûbarên şor bimînin rahiştiya tev rûbera xwe rahiştiya eyloyê çavsor dixwaze telqînan bixwînim dixwaze telqînan bixwînim tirsa nawekû li cûvê leylanê Besîrê xirpa barbangên kor rûbarên şor bimînin tirsa nawekû cûvê leylanê Besîrê xirpa barbangên kor rûbarên şor bimînin her bijî dest xweş deng xweş Zor spas tu jî zor spas bi rastî ca tiştekî wa jî heye ez vîya jî bêjim ez ê her tim bêjim erê ez vî bernameyê çêdikim bi rastî bi dilxweşî çêdikim gelek hez dikim ji karê xwe dibe ku hinek dilê xwe ji min bêrin xem tune lê dedî yek carê da min te dît û min ji te re nivîsan min got binêr eva bernameyekê heye û ez dixwazim cenabê te ji bibe mêvan te qet pirs nekir kî tu kî çawayî nizanim te got baş e hunermendî ev e çima dîsa ez ê bêjim çend caran gotiye di bernameyê xwe de walatê me bin dest e tu lüksê me tune ku em ji hev piçûk bibînin çandê xwe piçûk bibînin
kesên xwe biçîk bibînin û bêjin na ez li vir ji ber ku dijîtal e dernakevim, na ez li vir dernakevim, tu lîksê me wisa tune, ez ji bo wî jî te pîroz dikim bi rastî. Tu jî yek ji wanî ku te bêguman te got erê ez ê derkevim. Ew jî Spas. tiştekî mezin e. Ew jî tiştekî Yani mezin e bizane. ji bo min fark nake çi ye. Baş e ku mesela Derfet heye ne wisa? bernameyên bi Kurdî çê dike û ji bo min jî tişkî xweş û spasiyete dikim ji bo Mebesta me jî ev e. bixwand vê derê. Belê derfeta yani mebesta me jî ev e. Erê dibe ku dijîtal e em wisa bi televizyonê ninin lê dîsa jî em tiştekî xweş dikin û mebest ev e ku em we hunermendan bi gelên xwe bidin naskirin û ku hûn jî wisa pêş bikevin bi rastî. Zor spas. Karekî pîroz dikim. Zor pîroz dikim. Gelek spas. Me têr pesnêxa evdî da. Baş e stranên gerdenzerî heye wate hêj? Wala flîto law ez karim bixwînim. Baş. Çêlê. Te gelek stran min da xwandin wala. Erê mebesta we. Min nedizanî ew qas stran zê bixwînim. Nivîştara nivîsan bigo stranên xwe amade bike. Axaftin zêde tune. Ku derî dengî te bikin. Fermo. Flîto wana çepeşa mame günde flîto flîto Wailo flîto wana çepeşa mame günde flîto flîto Şamrapane, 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 şamrapan, şamrapan. Wailo flîto Namin gotu flîto flîto Wailo flîto Namin gotu flîto flîto Şamrapane, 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 şamrapan, şamrapan. Gelek spas. Gelek spas. Naziyekê wisa me ez bi taybet dengbêjiyê gelek hez dikim. Ez wisa gundî me, Kurdî me lê derya min her tim bi stranên nûjen jî heye. Ez wan jî gudar dikim. Gelek gudar dikim. Gelek hez dikim. û bi rastî jî tu jî yek ji wanî. Spas, spas. Her Ev stran jî ya rast straneke dengbêjî ye. Godar kiriye nizam. Na, min bi awayekî dengbêjî gudar nekiriye.
من اوایک و گردنزری گوتیه ها يا سليخة ستران أزبيقي الهلا الهي باتماني فلان پر باش شيروك لور درباستı be. aha پر باکش Evet. felkü çavkaniye dit ez jî dixwazim bizanim هنا از اشترى في شيء baş biş أنا ez ها ناي شيء من كيجا دقوت ناي شيء من ل شيروكا في هي نا تماشوان زانن ها كارن شيروكا بكن aha أجمع karın beguman karın ku ew kesî ها ناي شيء من كيجا دنگويش بو hem tune em ê dora ji hev re binivîsîn ez dixwazim bizanim bi rastî ere îcar wek din ez ji te bipirsim te got em ê wisa kom bibin ez ê komekê amade bikim em kom dibin pêşerojê de xwestinê te çi ye yanî tu çi dixwazî ser müzik erê ew bijîşkî ji xwe wextê te gelek digire gelo te hebe ku tu em bêjin ku Avrupayê, Almanyayê, Amerîkayê gazî te bikî ku tu bêjî ez dev ji karê bijîşkî ber tu dikarî tiştekî wisa bikî? Yani mixabin ya karê müzikê çiqas têr dike girêdayî wê yani bêjin ez pîşeyekê dikim ji pîşeyê jî hez dikim ji bijîşkê ji gelek hez dikim lê debara xwe ser wê dikim yani tu jî dizanî müzîkê de zêde qezençkirina pera tune ye gav û saet ne li ser sahneyê be gav û saet strana çênekê gav û saet strana çêk û gav li ser sahnê be jî zêde di müzîkê de pere tune ye yani mirov nikare baweriya xwe pê bîne û debara xwe li ser wê ava bike rewş e nizanim çawa bive yani her du jî berdewamê niha her du jî berdewamê niha ka min ê ribe min ê dev ji kîjanê berdine jî nizanim wisa navdeng bibî ku êdî em bêjin wisa konser gazî te bikin wê tu bêjî okey ez bijîşkê bêhnim ciyek yan çawa yani wê çaxê çê dibe belkî demkê ez dev ji bijîşkê berdim lê ji bo baş demkê dîsa ji karê xwe gelek hez dikim pir baş e ku tu wan herduwan wisa bi hev re pêk hev ve dibî ez ê dîsa bi awayekê din bipirsim niha hunermendê me gelek çêbûne erê li Bakurê jî ew ê ku li Tirkiyeyê jî dijîn bi Kurdî dibêjin hêşta navê Kurdî û Tirkî dikil hev dikin dibêjin tu wan çawa dibînî nêrînê te çawa ye çawa femlek yani Kurdî û Tirkî bi hev re gelek tên me keçên me henin ku wisa Tirkî û Kurdî tevlî hev stranan dibêjin û nizanim ew TikTokê çi ye ez qet naxwazim kemewî jiyanê de cîhanê de wisa navdeng dibin ji ber ku Tirkî û Kurdî tevlî hev dikin tu ser vî mijarê çawa dinêrxînî baş e yan ya alîkî ne baş e yani Kurdî xwezî tenê bi Kurdî ve Kurdiya paqij be lê dizanim yani te behsa TikTokê û falan kir yani ji ber ku min dît yani her çend ez TikTokê de profîla min tune lê dedê Instagramê de carna wisa profîlên TikTokê diyar dibe îca gelek keçê xurt wisa navdeng bûne di wan cîhanan de yek wek ku Kurdî jî nizane lê bi Kurdî distirê navdeng bûye tu çawa dinêrxînî diya ew kî ye hema nav jî bêje ez nabêjim nabêjim bila polemîka te çê bibe gelek xurt û keçên me bidîtiye ku bi Kurdî nizanin lê bi Kurdî distirên tenê vîya bêje ev yani ew
bu Kurdî nizane be, Kurdî bistiriye ya min tişkî baş e lê beger tevlîhev bidike lê li gor berjewendiyekê bawerim vê dike. بيجي Yani medya civakî alîkî din in. Yani popülizm. Evet, bêjî. Ji xwe min yani xwest ez ya bihîzim. yani kitle çi dixwaze wê hinkî fehm dikin jî. Bi stranê kurmancî kare bêtir pêşve bikeve. Mesela TikTok'ê û Instagram'ê em bêjin hin stran hene mesela ez bawer nakim kes lê godar bike jê lê ew li gor medya civakî, li gor Instagram û zan çi falan bêvan hatiye çêkirin. Yani li gor wê armancê hinek stran tên çêkirin. Bêjî, bêjî. Ew jî ji wan yek bawerim lê tu behsa kê dikî dizanim. Ne, xem tune min te biçekî wisa wastiyan, xem tune. Te bersivekî gelek xweş got, gelek spas dikim. Bêjî. Îcar bînerên hêja hûn li vir in? Kes bînîrin? Erê li vir in. û em gudarî stranekî din dikin. Bi rastî bername ji xwe hindik maye biqede. Deh nêzîkî 10 xulekê maye. Lewra em çavek nizanî tu du stranan pêk heve bêje. Erê te stranekî got, tu re biçekî bêhna xwe da, tu re disa stranekî got, îca em ê bernameyê bi hevra biqedîn. Dibe? Tamam. Bêjî Dibe. spas. Serbest bêjim. Baş e. Sergat kirin Beli deşta payzer elbarte tıkır Hanuniyat salan yadle mendekar Vakta düş kefan Gallo kırıntı Çavin tehavin Sergat kirin Beli deşta payzer elbarte tıkır Hanuniyat salan yadle mendekar WhatsApp düş kefan kello güridi bu Kalduman janemin rati bu Şapka haskerine fedikar Orsan ne pune betimri uduçu WhatsApp düş kefan kello güridi bu Kalduman janemin rati bu Şapka haskerine Fedikat korsan ne pune betimri uduçu Kalacana şavin tedir şirin Vazdı kalişteki vanda esirdim Vaz bebehrata bubum sermaz Dötütüleminde diğer yaşlara serbest Kalacana şavin tedir şirin Vazdı kalişteki vanda esirdim Vaz bebehrata bubum sarmaz WhatsApp düş kefan kello güridi bu Kalduman janemin rati bu Şefka haskeri fedikat Forsan ne pune betimri uduçu WhatsApp düş kefan kello güridi bu Kalduman janemin rati bu Şafka haskerine fedikat Orsan ne pune betimri uduçu Tek dizi xwast berdewam bikim. Ya dijî bêjim.
مرov بخوازه به دستن خوا جارن و ساقوا بنویسین مرov بخوازه به دستن خوا جارن و ساقوا بنویسین شفن و آدم مرov بخودی شکی به قصور زلال رو نکنه گوتن شفن و آدم مرov بخودی شکی به قصور زلال رو نکنه گوتن تایبتی شفن خود کشتونه دا تایبتی شفن خود کشتونه دا تایبتی شفن خود کشتونه دا تایبتی شفن خودکشونه دا آگه مرov جاره که دست بپرسم بکن دنگی ننز بشی پول پسته باشی آگه مرov تنه جار که دست بپرسم بکن دنگی ننز بشی پول پسته باشی ویدی تنه پرس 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 ویدی تنه پرس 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 تایبتی شفن خودکشونه شفن خودکشونه دا تایبتی شفن خودکشونه دا تایبتی شفن خودکشونه دا تایبتی شفن خودکشونه دا تایبتی شفن خودکشونه دا و gelek spas her bijîtim. Xalê min Muzaffer tiştek nivîsandiye Muzaffer Kızıl gelokekê ozan dikare bîne ser ekranê min evîn kilama fêlîtî kutu ne ev heyfe baş e xalûcan ev jî nêrînê te ye lê wisa ye ev stran bi gotinên wî hatiye nivîsandin wek din gelek spas dikim ji ber ku te gotiye te bersîva min neda bersîvê min neda min da bi rastî jî hêja onur ez gelek kêfxweş min bi naskirînê te Ez jî kêfxweşim û her berdewam bibe her serkeftî bibe bi vî awayê ji ber ku tu ji dil dikî û tu Kurdî kirdewarî tu vê awayê berdewam bike bi rastî jî em gotinên te dê dawî bihêzin ka xwestinê te çi ye ka armancê te çi ye tu çi dixwazî wî bêje vî dawiyê de wergit te stran me da gotin westiya spasiya we dikim tenê zor spas ji bo vê bername na tu henek dike wisa ne ku min te westiyat nas heneka dikim çav heneka dikim serkeftin wek min gotî zor û spas ez dawî de binêrim kî çawa nivîsandiye dîsa hêja memduala nivîsandiye gotiye weşan xweş bernameyek xweş bi coş û serkeftî we pîroz dikim em gelek spas dikin ji bo beşdarbûna te beşdarbûnê te û em spas dikin ji bo kekê hecî jî ku peyamekî xweş randiye weşan xweş evîn Tetwan Xan silav li te mêvanê te hêja hunermend onur kibe zor spas gelek spas wek din em xatir dixwazin bînerên hêja heta 15 rojî din em ê hêvîdar ku em dîsa hev bibînin spas ku me ra bin spas ku we me ra guhdarê hunermendekî gelek hêja kir dema xweş bi xatirê we bi xatirê te Kurd û Kurdistan
سرگات کرد ملی دستا پاییزر البرد دگر حنونیت تالان یاد لمن دکار وقت توش کیفم کلو گریتی رو جاوین تهاوی سرگات کرد ملی دستا پاییزر البرد دگر حنونیت تالان یاد لمن دکار Kefan kalo griti bu Kaduman janemen Rati bu Şerpa haskirine Bedikrat Osane penne puli Etsimiri uliçu Wasa tuş kefan kalo griti bu Kaduman janemen Rati bu Şerpa haskirine Bedikrat Osane penne puli Etsimiri uliçu جاوین تزبشری وازدکالیشتکی واندا هسیردمم واز ببهناتا ببوم سرماز تدتلی منتا دگر یاشوار سرباز کلا جاناتا جاوین تزبشری وازدکالیشتکی واندا هسیردمم واز ببهناتا ببوم سرماز Kefan kalo griti bu Kaduman janemen Rati bu Şerpa haskirine Bedikrat Osane penne puli